Çawa ne hûn baş in? Merheba. Texmîn bikin kî li cem min e yan jî ez li cem kê me ne? Kî li cem min e yan jî ez li cem kê me? Mîvanekî min hêja heye. Salên dûr û dirêj em hev nas dikin. Van rojan klîbek derxistiye. Klîba wî jî gelekî baş e û gelekî jî deng daye. Îro ez teng girtim yan min ew teng girt. Kî ye hesab bikin. Ji xwe re anekî bifikirin. Destpêkê ji we re nebêjim baştir e. Zimanê wî ziman çûye nikare biaxife. Ji ber ku gelek ve 40 50 sal strana dibêje edî ziman pê re nema. Bangî tu bi xêr hatî. Ser serê merheba ji we re teva re. Tevî ev ev zilamê camêr xweşik û şîrîn îro min girtiye. Ez nayêlim here biçe doçet xwe û karê xwe bike. Bangîn Efrînî ye, Bangîn li vê derê ye. Min got yanî ez ji Kobanê me, Bangîn ji Efrînê ye, cîranê hev in. Her du li Heleb mane, piştre em çûne Almanyayê ne. Piştî Almanya em hatine Kurdistanê. Piştre em hatine Kurdistanê. Bangîn tu bi xêr hatî, final kafeteryayekê ne li Hewlêrê, cihekî xweş e. Erê wela qehwe xweş dane. Qehwe tehl. Min bê min bê şekir vexwar bangîn. Min jî piçek şekir. Piçek şekir wisa. Bangîn ji ber ku şîrîn e gerek hinek şekir pê re hebe. Ez şîrîn im. Bangîn ez ji we re bêjim bangîn Efrînî ye jî Hikmet Cemîl bi strana Zinara Erebî meşhûr bû. Çi salê te çêkir bangîn? 84 bû. 84. Hesab bikin êdî 84 ev 2021 e çiqas heta niha jî zindî maye. Erê hesab na yani guhdarvanê wê hene yani nifş nifş niha ev ku sê nifş wê guhdar. Erê erê hesab bike. Çi salê sê cî. Çi salê çûyî Almanyayê bangîn? 80. 80 çûyî. Salê 80. 41 sal. 41 sal bangîn çûye Almanya ez di nodî de çûm 31 sal. Sal. Rast. Sala berî min çûye Almanya. Klîba te çawa ye? Anû derxistin. Wallahi klîpa min xweş dimeşe ez hêvîdar im yani hûn muşareke bikin, hûn guhdar bikin. Qenatê min YouTube nû ye ez pê nizanim yekî li ser disekinê. Eger hûn çek me re alîkar bin dê baş be. Baş. Em ê alîkar bin. Stranekî xweş e min guhdarî kir, me belav jî kir. Destê te sax be û çi wekî din xwest bêjim. Taban ê min ez ez difikirîm ku ev strana min ê dawî li ser kesayeteke ev qas bi bandor yanî Berzaniyê Nemir însanekî Kurdistanî ye yanî ne tenê yê xelkê Başûr e temsîlê çar parçeyê Kurdistanê dike. Loma min got ez ê karekî mezin çêbikim li ser kesayetekî bandorê wê li ser seranserê Kurdistanê heye. Klîp li ser rehmetî Mistefa Barzanî ye, klîpeke gelek xweş e. Li li Kurdistanê te kişandiye? Erê. Em çûne çiyayê Metîn, çiyayê Sefîn, Garê. Gelek Yani derhêner jî derhêner kameran Bêtasî saeta wê xweş û sponsor Karwan Îbrahîm Seîd e. Gotinê di wê rihê min dilê min e Burhan Zîvarî ye. Burhan Burhan edaeke wî ecêb e. Dengekî wî, tonê dengê wî pir yanî pir taybet e bi rastî. Min got bangên kî li vê derê ji me kêm e yanî li ser vê maseya ku em ser rûniştin. Xwedê duhunî min yekî pirsî ez nav nabêjim. Hûn ne li vir e. Gelek kesên hêja hunermend xwe hûn zanin dostê min û siyasetmedara bîtir hunermend in bi rastî. Gelek dostên me yên hêja yên hunermend hene lê duh behsa yekî kir em nav nedin ji bo ku ê din aciz nebin. Ez tiştek ji we re bêjim ev bû dema dawî Dilbixwîn tehdiya li me dike ew jî strana dibêje. Yanî dostaniya me bi hunermendan re wiha kirî ku dî ez jî bibim yanî bikaribim strana. Wallah bawer bikin YouTubeê Dilbixwîn ji YouTubeê min baştir dibêje. Ev çawa bêjim yanî gelek kêfxweş bûm. Bangên te her hebê û dengê te her demê. Taban heta bi niha tiştî hûn nedayî min jî û ez birçîm yani. Tiştek ji we re bêjim bangîn hûn nenêrin ha. Sal derbas dibin bangîn weke xwe dimîne yanî ji bo bangîn sal rewestiyane. Hûn çiqas ciwan maye? Tedî dîsa dê ser ciwaniya min biaxivê heta ez xwarinê ji bîr bikim. Bawer bike bangîn her nizam çi dermanî dixwe bangîn ew qas ciwan. Kêfxweş bûm her hebî. Xweş bû me li Hewlêrê li kafeteryeke Hewlêrê hev dît. Silavê me ji we re teva re. Ez çavê we hemiya maç dikim. Ser çavan. Em vê vîdeoyê di sosyal medyayê de belav Belê. bikin. Hûn ê temaşe bikin. Ji xwe re lê temaşe bikin. Ji xwe re biçek bikin. Tamam.